Piştî heyvekê berdewamîdan bi dewama xwe ya asayî li Kolêja Perwerde û Binya li Amêdiyê demê êvaran ku nêzîkê 70 xwîndkar dewam lê dikir û bi biryara ev xwîndkare ji Duhokê bo Amêdiyê hatine veguhastin bi biryara Serokatiya Zankoya Duhok dergehê Kolêja Perwerde û Binyat ya êvaran hate girtin û vê çendê jî nerazîbûn li dîv xwe hêlan û hêviya mamostayan ew e ku ev arîşe bo bête çareserkirin. Em daxwazê dikin her çi zî ye bo me zankoya me li vêrê tertîb kin. Çunkî me çi arîşe nînin em li vêrê gelek mirtahîn. Rêka me ji ber meseleyê emnî geleka xetar e û madiyen jî zirûf ber çav in. Pêdiviye me jî wekî her xelkekî hesab kin û mafê me ye jî xelkê deverê li vêrê şehada xwe teedîl ketin û zanko li devera xwe hebîtin. Mamostayên nerazî ji vê biryarê dibêjin astengên mezin bo dirust bin dema qesta parêzgeha Duhokê dikin ji ber dîratiya rê û barê aboriyê wan ê lawaz. Ez wek her mamostayekê li Kolîja Perwerde û Binyat Amêdiyê mafê xwe teleb bikin û ev he jî ji ber hindê ku qeyrana darayî çêbûye me divêtin li qeza Amêdiyê jî wek her qezayeka dî li Zax û Şêxan Kolîja Perwerde û Binyat hebî. Rastî ev e guneheka mezin e derheqê mamostayê devera Amêdiyê tête kirin û pêşilkirina mafê wan e. Çimkî ev lûke em bînîn ku rojane sê saet demê mamosta her wesa çin ku rêka Xwe nû çûnewê û di ser muanatê dû ev ke dergehê medresê derdikevît rast careke dî çî bû kuliyê. Ber hindê em daxwazê dixwe em dengê xwe digehîne taybet zankoya Duhokê. Dergê kuliya me yê Amêdiyê ji nişekê ve hatiye girtin bê ku em bizanîn ka eger çi ne û ev heyveke ji em ê dewamê li vê rê dikin. Zankoya Duhokê biryara veguhastina me ya day em yê di veguhastê bi şêweyekê fermî em daxwazê dikin dergê kuliya me vekine ve. Em jî me jî mafê heye wekî hemî qezayekê em dewama xwe li vêrê bikin. Bo şehîda kesê hindî vê qezayê şehîd nedane. Bo xwîn rêştinê bo dîfaê ji welatê me niyasin wekû mirov bes wekû mafê xwendinê nadine me û me mafê xwendinê nîne em jê bêbehrîn. Û li dûr vê evê arîşê me seredana ragêriya kulîja Amêdiyê kirin lê ragêrê kulîjê ew çende diyar kir ku desthilat nîne çi li diwana bo kenalê ragihandinê bidet. Ew jî diyar kir ku ew çaverê wê yekê dikin ku layenên peywendîdar evê arîşê çareser bikin bi zîtirîn dem. Dihête zanîn ku 70 xwîndkarên beşên komelatî, îngilîzî û bîrkayî li Kulîja Perwerde û Binyad li Amêdiyê berdewamî dane xwendina xwe û mamosteyên xwe dan bawernameyên doktora û master bo hatibûne dabînkirin. Îsam Abdurehman, Kenalê Badînan Sat, Amêdiyê.